Ez wexta destpêkê de ez hatim Rojava. He, bêj. Yanî ji xwe ez hatim Rojava ji bo salvegera 19 Tîrmehê bû. 19 Tîrmehê ya şoreşê, he. Bi rastî hevala, hevalên me nî çand û huner gelekî qedrê me girtin wek hunermenda. Pir qedrê me hatin girtin. Em dibêjin bi erebî kane istiqbalan harran. Gelekî xweş bû. Em hatin me birin navenda ji xwe xebera wa bû. Me dixwestin em moralê navenda û pêş me bikin ka çawa em giyane çi qonaxê, em giyane çi astê. Yanî min bawer nedikir Rojava wilo pêş ketiye û xweş bûye. Û ji xwe berî ku ez werim ji bo ez rastî bêjim ramanê min bû, fikrê min bû ku ez werim Rojava. Min ji hevala re got, min pêşne, min xwe pêşniyar kir. Berî, berî çand pê bihesê tu pê hesiya bû te, te got vas têm. Erê, min ji wan re got, min got fikrek min gelek xweş heye, ez têm, ez ê demek nêzîk de werim Rojava. Ez ji wan kesê ku ez dibînim miletê me nî Rojava bi hewcet in ku hunermend ji hemû dinyayê werin. Ya ew miletek şer dike. Miletek di nav şer de ye. Yanî îro ji zarokan şer dikin heta jinên me. Min got ez dixwazim werim. Min telefona hevalek xwe kir. Ez slavê xwe jê dişînim. Zuhêr bavê Ronî. Min jê got Zuhêr bavê Ronî tu di nav hevala de yî. Ez dixwazim tu ji hevalê me nî çandê bêjin te dît ez Dixwazim bêm. Ez dixwazim bêm. Bi fermî min ji hevalê ê çand û hunerî jî gotin ê Mîr Muzîkê me nî li Ewropa. Slavê xwe ji war dişînim keda wa jî ji bîr nabe. Û paşa jî wela hevalê min li min geriya got ez çûm ba hevala ku gotî tiştekî pir xweş e û yanî cê serhildanê ye got Şerîfo were. Baş e me tensîq çêkir û ji min re gotin xwe hezir bike were. Û tu zana heval germ in jî. Ji min lêxistin got were sibe diz be were. Û ez spasiya we dikim. Bi rastî qederê me girtin û zêde. Û ez dixwazim bêjim jî piştî ku ez hatim 19 Tîrmehê Şerîfo yê 19 berî 19 Tîrmehê nema wek Şerîfê piştî 19 Tîrmehê min qedirê xwe dît di nav şervana de û min qedirê xwe dît di nav van kesên ku şer dikin. Îda ez Ez ê xwe xwe ji bo wa feda bikim. Ez ê ji bo wa strana çêkim. Ez min sûnd dayî ku ez vegerim cihê xwe. Ez ê bi taybet albomekê bi taybet ji bo Rojava. Ji bo Rojava. Ya Rojava îro şerekî mezin dike. Îro bi saxiya vê van van yanî vê vê qonaxa em giyanînê vê vê ev pirsgirêkê ku ana çêbûn di Sûrî de bi taybet. Cihê herî aram vir e. Cihê herî aram û cihê herî serkeftî. Cihê berxwedanê vir e. Û em serketinin. Erê. Bê ku kes alîkariya me bike. Îja wek ez wek hunermend, wek Şerîfo ez soz didim. Strana ji bo zaroka. Ji bo ciwana. Ji bo dayikên şehîda. Ji bo ji bo YPJ, ji bo YPG, ji bo ji bo şervanên min ê Qesedê, YPG û YPJ. Ji bo yanî asayîşa. Asayîşa. Hêza hewarî û yanî her kes henin. Ez ê heta ji min bê hol bidim ku ez albomekî wilo xweşik çêkim çîroka Rojava. Û ez lawkê Rojava me. Ez êşa Rojava dizanim. Xelas ma wê tê pirsgirêka te nîne.